Her daîk babek wextê zarokekê wan tête dunyavê hezke navekê xoş danne ser zarokêd xwe. Pêxember sallallahu aleyh we sellem jî dibêjitin navekê ku me'nawa we xoş danne ser zarokêd xwe. Nabêjitin navekê dînî yan axretî yan Qur'anî bîtin. Bêjitin navekê ku me'nawa we xoş ewi danne ser. Gelek ensanêd me dibêjin tevîd navê wi dînî bît yan axretî bîtin. Nexêr, lêre ya mihîm ew e ku navekê me'nawa wi xoş bîtin. Çunke nav miroy xilas naketin. Ya miroy xilas diket, kiryarêd miroy ne, exlaqê miroyê ciwan e. Berwên di her ensanek şêt ezmanê xwe navêd biçûkêd xwe bidanêtin çunke Xwedê Teala hemû ezmana dizanêt, hemû ezman jî yêd Xwedê ne.